Ajansa TASS ya Rûsî ragihand ku rêkeftinek di navbera rejîma Esed û welatê Rûsyayê de di meha tebaxa borî de hatibû encamdan û di nav de bendek hebû ku derbasbûna hêzên Rûsî û hebûna leşker û destwerdana Rûsya di krîza Sûriyê de dema wê vekiriye. Ango dem ji wan re nehatiye diyarkirin ka ew ê ta kengî li Sûriyê bimînin û li gor rêkeftinê Esed mafê wî tune ye ku daxwaz ji Rûsya bike ku hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Her wiha di rêkeftinê de heye ku Esed dikare daxwaza alîkariyê ji aliyê Sisiyan bike eger operasyonên Rûsî yên esmanî li Sûriyê ziyan gihindin berjewendiyên Esed. û li gor ku çavdêrên yasayî yên navdewletî dibêjin Rûsya herdem aliyê Sisiyan e ji Esed re û ji ber vê yekê rêkeftina daxwaza alîkariyê ji aliyê Sisiyan tinê hubrew li ser kaxezê ye. Her li ser hûrgiliyên vê rêkeftinê eger her aliyek Rûsya yan jê rejîma Esed xwe ji rêkeftinê vekişîne divê ew peyameke nivîsî ji aliyê din re rêke û dema bicîkirina mercê xwe vekişandinê ji rêkeftinê salek muhlet e. Têzanîn ku Esed ta niha tu zanyarî li ser rêkeftina xwe li gel Rûsya eşkere nekiriye û tinê ragihindina Rûsî bendek ji rêkeftinê eşkerekî ye û çavdêrên navdewletî dibêjin ta niha ew nizanin ji ber çi Rûsya ew bend eşkere kiriye û Esed wî bendê rêkeftinê diveşêre.